Di berdewamiya kiryarên tund di jî her navend, partî û kesayetên gone dibin sîwana rêveberiya Xweser de ne, hat ragihandin ku hêzên esayîşan yên bi ser rêveberiya Xweser ve li gundê Sîhayê yê ku dikeve gundewarê Tirpesbiyê de êrişî nivîsgeha Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê Enekesê li heman gundî kirin. Enekesê li ser wê yekê daxuyaniyek belav kir û têde wiha got: Guhêzên bi ser peyedê ve êrişî nivîsgeha encûmenê li gundê Sîhayê kirin û nivîsgeh bi darê zorê girtin. Her wiha û li gorî heman daxuyaniyê, hêzên esayîşan serkirdeyê encûmenê li Sîhayê Mamo Şêxmûz girtin û berê wî û wêneyê Mele Mistefa Berezanî û logoya Enekesê dane navenda esayîşan û piştî çend demjimêran esayîşan Mamo serbest bardan. Lêwêneyê Berzaniyê Nemir û logoya Enekesê mane êsîrên zindana esayîşan. Daxuyaniyê wiha domand ku kiryarên peyedê dijî mafê mirovan e û demokratî û azadiyê bin pêk dike. Ew kiryar dûrî kurdayetiyê ne, ne dûrî heman bûyerê. Li gundewarê Qamişloyê hêzên esayîşên rêveberiyê li gorî agahiyan, bi du erebeyên leşgerî êrişî nivîsgeha Partiya Yekîtiya Kurd li gundê Xeznayê kirin û ew nivîsgeh jî bi darê zorê girtin bi bahaneya ku nivîsgeh bêruxset e.